لسر و مجاره تماشاوان نجا مجارا ایریشا عفرینه که دو هاتبو آرمانج کرن زیبری خو بدم روشنوان جیندار آخ برز اگر تو دگی مدکی تجي تبخيرات تجارة كدن هون في إيريشي دفيدا مدا تشوا شروفات كن تشوا دنرخينن كي بربرسة وكي سودمنده وكي جان آلي بيرابويا. اف دما باش براست از بام بویرن کل ایرول روش تمام روشلاتا ناوین چد بن و اش حفتانی نبگرش متینا بگره حتی عفرینه بمن اف سناریو گلک زلاله علی گرین ناتو الجه کینه و کامپا روسیا و رژیم و ایران همیل جه کینه yani از انجام ادنرم اف انجام گریکت كيت از بحثاوي بكم جمرة نميمة كاتشك كيتشكريه جبر كل سر تورين كومبلو امروف دكاري بيج روسيا تشكريه فلانكس تشكريه مظلوم عبدي دكاري بربسياريه نجرة سرخو بس امزارن كو هزن رزقاريا عفرين هنا دكارن بيج نهفالي منا صبت كارن ديسا بيج نهفالي منا evet tişteki teknikiye jibir çi encam derina ke ve destemede encame ke sivil hatine kuştun Kurd bin ne Kurd bin Arap bin bes sivilin zarokin jinin dve encam eder kazanca bimin yaku elde dinerim eve pevçona NATO'ya u yen dijberevene ilvir mesajek ji aliye bloka Rusya kasedi u rejimi jboy NATO'ya hatiye dayin ez usa şirovet kimez beni. Bale, me bas to armaz jêçine çima divê demê de bêguman her dem û demekê de Efrîn tê tûbarankirin lê vê carê bi şêwayekî tund bû. Me bes to armaz jêçine gelo. Presçexo sıbı çardê meyl Brükselê zîrveyek ya NATO heye. Her berê xwe bidine kengê de civînek yan jî sıbı biryarek usul dê mezin bêdayîn sıbı hevdîtina Biden û Erdoğanê heye ev hevdîtin tamamê roşlatê alaqadar dike lê dîsa di zimanê dîplomasiyê de heker mirov berê xwe bidiye divir de her al dixwaze destê xwe biqwet bike sıba wê li ser mêzê wê çi bê axaftin ev bizanim lê tu ji min pirs bikî ev bû yer dikarê peyamekiya PKK jî be dixwaze bêje Amerîkayê tu nikarî min ji vir derexî ev dikarî wê bêje peyama Rusyayê be ku mesela bazara S-400'dan û ev frokeyên F-35 her çıkas ev alavên wekî organizasyonên wekî PKK bi ser hesabên biçûk taşeroniya Sûrî û Tirkiye û Îranê bikin jî li jor de NATO û hevkarên wê bi Rusyayê re bazara kirîn û standina silaha dikin ez benî ev qas eşkere ye paşê bazara enerjiye ye bazara biraderek benî min ku behsa pozisyona stratejîk ya Efrînê kir Efrîn derî û pencere û nefesa Kurdistana mezin ji bo yekî bigêje behra spî û berê xwe bide dinyayê herkes vê zanê ji ber ku ew organizasyonên ku îro ser navê Kurdayetiyê mixabin taşeroniya siyaseta Tirkiye Rusya û rejima Esadê dikin ewana çi hesabekiya Kurdistanê tune bi min wê bi rakirina posterên Cemîl Bayûk û Duran Kalkan û Abdullah Öcalan davetnameyê ji Tirkiyeyê rêkin ku Tirkiye li wir jî bikeve wê bêje îşkala xwe dagirkirina xwe berfirehtir bike birês. Belê. Yani berjewandiya dikeve xizmeta berjewandiya dagirkerên Kurdistanê de li gora xaftina te. Ev proje eşkere ene ku ez dibêjim bi belge bi kitêb diyarin Abdullah Öcalan di hemû plan û projeya xwe ya bi Hakan Fidan re kirî de eşkere anons kiriye ve hatiye program kirin derdê wan mebesta wan ji vê kongra neteweyî jî ew e Abdullah Öcalan bi devê xwe dibêje em kongreya netewî çekin ku ka em ê çawa mîsak millî di nav hevde belav bikin derdê me ne Kurdistaneke dixwazin li ser xaka mîsak millî Süleymaniyê bigire heta Efrînê konfederasyonek bi Tirkare çekil lê ev mîsak millîya Tirkan eşkereya ji xwe nelazim ez di destpêka xaftana xwe te behsa hêzên rizgariya Efrînê kir ku wek em zanin hêzek ser bi PYD veya li herêma Şehbayê dimînin rola vê hêzê di vê divan êrîşan de çi ye gelo?
Ez beni tişta ku ez zanim ve bimehane ez dikarim vakta Google'e didim ez dibînim ku hêzên rizgarî Efrînê bi sedan li gor îddiayê wan bi sedan êriş kirine, çalakî kirine û îro jî dibêjim me vê nekiriye ev bi rastî li gor mantiqê li gor wê silsileya ku diçe nakeve serê mirov. Yani vakta ez li piyasê dizekî bigerim ez ê yekemîn werîm cem hewe. Veca wekî min gotî teknîkî eger yekemcar navê sakatiyek navê de heger hêzên rizgariya Efrînê dixwazin Efrînê rizgar bikin divê eşkere pêşmergeyên roj îrol herêmê bin Kurd bi hev re bixwazin Efrînê rizgar bikin. Mebesta wan nerizgar kirina Efrînê ye û mebesta PYD çi ye mebesta wan çi ye birêz jîndar? Birêz ev salan ev teoriya min hûnê nêzik bibînin ew PYDya ku ew YPG ku 2013 de bi askerê Tirk re hestiyên bapîrên Tirkan Şah Süleymanî bi operasyoneke hevbeş birin wî alî anîn wî alî ew de bi hev re ticaretê jî bikin. Niyeta wan ew e ku ew wekî herêmê li ser mîrata Deniz Gezmiş û Mahir Çayan bikin bi xizmeteke Kemalizmê. PKK îro berê xwe daya iqtidara desthilata Erdoganî eger Erdogan hukmî bikeve Kemalistên sor werin ser hüküm biriya Kemalistên sor ticareta xwe û rejîma xwe û hevkariya xwe li ser Kemalizma sor bilindtir bike û li ser gotina wan ji xwe re şoreşek sosyalîst pêk bîne û ev her li dijî berjewendiya Kurdistanê û Kurdan ez benî proje eşkere ew hêz birêz jîndar ew hêz ser bi kêv e yanî heta roja îro qasedê jî dapêdan pê nekiriye ku hêzên rizgariya Efrînê ser bi qasedê ve ye ew hêz ser bi kêv e rola PKK di wê hêzî de çi ye? Eger tijmin pirs bikîş alfabeyê dest pê bike ji elîf û bê heta diçe zê hemî rêxistin ser kêvene ev hêz jî ser wê be ez benî eşkere ye. Belê jîndar dawên pirsiyar tişî ji alî xwe ve yanî niha wekû şûpandina te ji rewşê re çil pêşiya Kurdên Rojavayê Kurdistanê heye? Çi pîlan tê gerandin? Çi planek tê dariştin ji Kurdên Rojavayê Kurdistanê re? Birêz wexta mirov ji perspektîfekê objektif lê binêre ez nihal aktörên evê ku ser mêzê vê lîstikê dilêzin dinerim di nava Biden de Erdoganî de Neçirvan Barzanî de ciheke roleke ji boî Aldar Xelîlê Mazlum Kobanîye ji boî Salih Müslim re ji Murat Karayılan re tune ev wê bêje ji xwe re berê xwe dane İran û kampa din ev kampek dine vê ser vê textê ew dixwazin zordariyê bikin ku li vir cih bigirin bestul liyaqata wana dinêrî yani aqil heye mantiq heye wê Aldar Xelîl wê çawa pravê Biden re diplomasiyê bike wê Aldar Xelîl û Salih Müslim wê çawa rûnin yekî wekî Nêçîrvan Barzanî re diplomasiyê bikin divê ev xeta askerî mejî askerî û demokratîk sivîl ji hevdû bêcuda kirin li vir dunyayeke sivîlî dîplomatîk heye û li vir şer xwîn teror û milîtarîzm askeriyet heye û vê re li Qamişlo heta Efrînê wê tenê mirin û kuştin hebe mixabin ez bi hestan meselê nanerim wê Kurd hêja pir êciz bibin wê zarokên Kurdan pir bê kuştin heta ku ev erkê rojnamavanên wek te birêz jîndar erkê rojnamavan siyasetmedaran nivîskaran çi ye divê derbarê de ez benî ji xwe probleme we ez ê pêşîş enekesê dest pê bikim û ji aliyê wijdana rewşenbîriyê ya hemî Kurdistanê ve rewşenbîrê me herî problematîk din migava din seh kir dîsa gotin bira ku jî bira wexta her du zarokê min şer dikin ez diçim ji yên heq re dibêjim li birayê xwe nede beziyên me dibêjin şer nekin ev ne rast e li vir mesele ne bira ku jî ye divê teknîkî ve jî mirov vê hevdû gelek zelal bike PKK û baskên wê tên aramiya huzura Kurdistanê têk dibin ne alaya Kurdistanê nas dikin ne serweriya Kurdistanê nas dikin ne demokratiyetê nas dikin bavê min bi diktatoriyetê û bi vîrus û fikr û felsefeya apoîzma ya vîrusî li Kurdistanê hiç aramiyek wê bêje jiyanek ava nabe ew dera ku hûn diçine xwîn heye mirin heye işkence heye girtin heye bila divan çil salan de numuneyek bidin min ku mesela Rojavayê
gulek bişkiviye mıkabil ve ne bişkive jî divê ev mantıqa askerî cê xwe berde ciyekî sivîl û dîplomatik li rojava jiyan ji nû ve ava bibe li wir em dixwazin êdî eşkere kapitalizm divê were Rojavaya Kurdistanê ev nikarin wê de bikin Koreya Bakur nikarin bikin Küba Başa ne rojhilata navîn ji bo vî îşî müsait e ne jî wê bêje Kurd ew xwesteka azadîxwaziya Kurdan rêl vî îşî dide îro çar parçe Kurdistanê mixabin ez dikarim bikim pênc jî heta divê mirov bêje temamê Kurdistanê reaksiyoneke pir mezin lazim e û rewşenbîrên Kurd rola xwe naleyzin dûrûne û berpirsyariya xwe nayînin biciyaz benê gelek spas ji bo rojnamevan jîndar ax